Gelek spas bû hewe bû vî bernameyî hewe zehmet kêşayîn hatine wêrê. Heqîqet tomarkirina bernameyên bi vî şêweyî yanî ez dibînim wekû pêtiviyek bête kirin û ku mêjoya bizava rizgarîxwaza gelê Kurd bi taybetî di serdemê şorişanî de û bi taybetî jî li Behdînan ku wekû destpêka şorişanî mefrezên seretayî hatî yanî geleka giring e ku bêne tomarkirin. Spas bo hewe û hêvîdar im bernameyê te wek kirîn gel hemî heval û biraderê dî çi yê di rêkxistinê çi yê di pêşbergê dêrîn çi yê yê di her biwarekî de kar kiribîtin mifayekî baş hebîtin û hûn bişên li du mahiyê bête komkirin û eger wekû kitêbek jî bête çapkirin heqîqet dê tiştekî gelek baş bîtin. Ez navê min Xalid Ebdurehman Ehmed xelkê gundê Bacilûr im. Ez 1962 li Bacilûriyê ji dayik bûm. Bijme te salekê an kêmtir ez li gundî mayim û piştî hingê em ê hatîne Duhokê. Ew jî piştî rev çêbûyî li gundî û şorişa Eylûlê ku dest pê kirî. Diyar e gundê wekî Bacilûrê ku nêzîkî Duhokê bûn hemî gava cihê lêkdana bûye. Ji ber hindê şer û hêriş ser wan hatine kirin. Xelkê gundî heqîqet hemî revîn û gund hêla û çol kir. Hindek beriv xirwe çûn, hindek beriv lînava çûn, hindek beriv her hindek beriv cihekî çûn. Em wekû aîla me beriv xirwe çûbûn. Piştî ji xirwe em ê hatine Duhokê û em ê li Duhokê dijayîn û heta vê gavê ez ê li Duhokê, em ê li Duhokê. Xwe wekû seretayî rengê wekû pêtivî bi rastî neyêne bîra min. Çimkî bêjme te îhtîmala nêzîkî 56 saleka ye. Bes wekû em hatine Duhokê yanî baba min yek ji wan kesa bû ku gelek hez dikir ku em biçîne medresê û gelek mihawele kirin ku ez zî jî zîtir jî ji emrê xwe îhtîmala daxilî medresê bibim. Belê em çûne medresê, medresek digotinê cedîd e li nîva Duhokê û vê gavê ya bûye sîka mirebbe li Duhokê. Li wê rê me dixwend. Wekû pêtebîra min midîrê me yekî digotinê Ebdila Siyarî hingî midîrê me bû. Mihemed Mihacerê hebû mamostayekê me bû wê fetrê. Ya şemiyê giringtir ku me dest bi xwendinê kirî xwendina me ya kurdî bû. Yanî em wekû wecba êkê ye ku me dest pê kirî kurdî bû. Diyar e berîngî xwendin bo kurdî û bo erebî bes e ku em çûyn kurdî bû û ew xwendina kurdî berdewam bû. Diyar e wekî hemî xêzanê diyêt Duhokê û yêt Kurdistanê jî bi giştî yanî ji maleka hejar û ji maleka hestêt netewayetî û hestêt kurdînî ku di nav de hebûne gelek ji layê bavê xwe ve bi taybetî yanî ez hatîme paldam ku ez bişêm xwendina xwe temam bikem. Xweşbextane Her şeş salê di êkê ez şiyayim li wê medresê dûmahî bînim. Hingî bîra min tê li şeşê wîzarî bû. Carekê bavê min gotiye eger tu nacih bibî ev sala ez dê bo te saetekê kirim. Û felen jî çoy piştî çoy me şeşê û me îmtîhan dayîn wîzarî. Ez nacih bûm saetek bo min kirî. Bes min bi xwe tebîetê min bi xwe hez ji wan saet û wan tiştan nedikir ku bikeme destê xwe. Ew bes ez bijim wekû handanek yanî ku ez han dayim pal dayim ku ez bixwînim. Tiştê diyê wisa wekû hedeseka giring bît bi rastî nema li bîra min ez neşêm hizet xwe bikem nizanim nayêne bîra min ku tiştekê yê Yê diyar rê da bîtin di wê fetrê de û ma bîte li bîra min. Bes ba ku dibêjin hejarî bû, rast e hejarî bû, bes ba dilxweşî jî bû. Îhtîmala em çûne medresê derhemek jî di berîka me de nebûye hingî wê fetrê. Bes ba. Em ser wê yekê re em ê dişiyayin dirêjî bideyne xwendina xwe û xwendina xwe jî xilas keyin wê merhelê qonaxa îptîdayî ya seretayî me bi domayî îna. Piştî hingî em çûyne mutewesitê. Mutewesita me aştî bû. Medresa vê gavê beramberî mala Dêwalî çûyne wê de sala yekê em wê lê bûn. Sal 74 bû. Teqrîben bihar bû. Midîrê medreseyê em kom kirîn gotî ev şerî dest pê kir. Şerê pêşmerge û hikmeta Iraqê dest pê kir. Û felen jî hingî yanî wekû li bîra min yanî dengê teqa û dengê van tişta jî dihatin ew çiyayê kêliya Fer'înî beramberî Duhokê wê lê hinde teqa hatine kirin. Midîrê me digotinê Kamîran bi serahet got gotî ev e dest pê kir veca yê divê çite ve yê divê li wê bêt yê divê te muhîm wisa gel me axift ku em bêne parastin yani em xwe parêzin wekû biçîk. Û felen jî wê rojê em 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 hemî herêk çû malê xwe ew şerî dest pê kir piştî Mufawazatê Şoreşa Kurdî ya hingî gel hikûmeta Iraqê diyar e negihiştine çi encaman. Ew ber 74ê careka dî heyva sê 74ê şerî dest pê kir ev be. Ev gundê dewrûberê Duhokê bi taybetî ku dibêjin jûriya Duhokê ev evê te îşaret pê dayîn wekî Bajlorê û Germava û Lînava û ava yanî fi'len wekû dibêjin kîratiya şorişê bûn û hûn dî Li bîra min ku şorişê dest pê kiriye hikûmeta Iraqê gelek kêmî ya şiyayî ji geliyê Duhokê derbas bibîtin. Hemî gava ev devere cihê hêza pêşmergeyî bûye û cihê berxwedanê bûye û ji ber hindê jî eger tu sehkeyê pitiriya xelkê va gundan yanî beşdar bûyne di şorişê de û rolekê diyar jî di şorişê di kurdî de dîtiye. Yanî eger em bo nimûne şerê 74ê ku dest pê kirî bînîn, çêdibî li hemî Kurdistanê wekû tête bîra min hikûmeta Iraqê ku hêriş dikirin li hemî devera beriv pêş çû û şew gelek devera dîsan dagîr kete ve ku hatibûne rizgarkirin. Lê hikûmeta Iraqê neşiya ji geliyê Duhokê borîtin. Ev kêliya Şedayê û kêliya Fir'înî ku du rebîe bûn li wîrê. Bîra min têt wextê şerî dest pê kirî em çûyne ser ziyaretê di nav Duhokê de gotinê Kora Şimik Zera. Me li wêrê yarî kirin êvarek bû. Hindî dengê teqîneka mezin hat. Wextê me seh kiriye di kêl ji rebiya Geliya Şedayê rabû. Êdî piştî wê teqînê û teqînê dî dest pê kir. Yanî me zanî ku şerekê yê giran yê yê tête kirin wê rebiyê. Taban em hemî hingî yanî ne bijin wî jî dabûn ku bijin xwe parêzin wekû tirsek def me çêbû heqîqet. Me yariya xwe hêla û em berif mal ve çûn. Piştî hingî bi şev wekû xelk hat û mêvandarî û wekû em dibêjin bi gundî ve çûne bi gundî ve û mala seredana êko dikir. Diyar ev gundî ve jî ya şindê hatî ku li gund de çûna mala êko di û gotî bi gundî ve çû yanî nav gundî ve çû. Ev mistalehe taban bo bajêrê jî her hat hate bikarînan wekû seredan. Ê hate behskirin ku belê şivî dihî êvarî ew hicûma kiriye ser kêliya Şedayê. hate girtin û piştî hingî çend careka jî ew Rebîya hate girtin. Rebîya beramberî wê ya Fir'înî yek du ca mihawle hate kirin ew nehate girtin. Bes wê vetir li Qeşefirê şerê baş hatine kirin hingî. Hikmet bîdayetê şiya ku mesafeyeka çiyayî bigirin lê careka dî ye ku dibêjin hêrişên dijber yê dij hatine kirin û pêşmerge careka dî ew menteqe jestan de ve. Kurtî yanî yeko li bîra min ku ew bûy yanî hikmet hingî neşiya ji geliyê Duhokê derbas bibîtin ku ev e heqîqet cihê dilxweşiya hem me bi xwe ye jî hem ya xelkî ye jî û ekseriya pêşmergeyî jî hingî xelkê her xelkê va devera bû yanî xelkê Bajlorî bûn, Germavî bûn, Pîromerî bûn, Lînavayî bûn. Kemekî bûn. Yanî ev ev gundê di van dewr û bera hemî tê de beşdar bûne. Taban xelkê minteqê ekseriya ku dibêjin ku te de pêşmerge bûn wekû bajlûrî jî hejmareke baş ji bajlûriya pêşmerge bûn. Û hingî rolekê baş jî dîtibû ne bes li wêrê jî belkî îhtîmala beşdariya şerên yekirî li deverê dî jî li deverê minteqa Rewandizê û An li devera Soran bi giştî li wê jî beşdariya tê de kirî. Ev ê destpêka şorişa Eylûlê ku hate behskirin salê bîdayeta şêstê taban hingî bîra min nayên bes wekû behskirin. Yanî çend cihêlekê di gundê me pêşmerge bûn ev ê hatine behskirin nav we de meselen Hesenê Ebdirehmanî bû, Mirad bû, Husênê Hesen Şerîfa bû. Mehmet Hesen Bajlûrî bû. Bi rastî nayêne bîra min wekû nav. Bes yanî ev navet hatine behskirin. Diyar e hingî wekû înşiqaqa şorişê ku çêbûyî ew xîlafa fikrî di nav Partî Demokratî Kurdistan de û destpêka wê her bû destpêka şorişê dizivirî bes piştî diyar bû sala 64ê pitir diyar bû. Bi ekseriya bajlûriya ku dibêjin gel balê mekteb siyasî hingî bûn û jiyana me wekû Duhokê de wê fetrê yanî teqrîben em pitir yê di nav balê mekteb siyasî de jiyayn ku gelek ji xelkê bajlûr di wî balî de bûyne û man her pêşmerge Dirêjî da xebata xwe heta sala hefteyê ku beyana yazdeya darê hatiye kirin her du bal bûyne êk û careka dî bûye êk şoreş û dest pê kiriye ve. Tesewira min weko weko ez hizir dikim yanî pitir ew xelkê me vê bajlûrî ku berev bala mekteb siyasî hatî pitir re'ya wan ser hizbatiyê bû yanî hizbatî li def wan geleka muhîm bû. Hizbatî wisa sehtkirina hizbatiyê ku tiştekê pîroz e û we êk ji wan rêkê pîroz e bête bikarînan ji bo bi destveînana heqê kurdî mafê kurda. Ev ez bijim tesîra êkê bû ya duwê têkelbûna wan gel hindek serkirdêt şorişê yê hingî bi taybetî yê balê mekteb siyasî. Tesîr kir ku bimînin di nav vî balî de. Bavê min bi xwe rehmetî ku li vê de silava bi ruha wî firê dikem. Heqîqet bo me bi xwe wekû biçikêt wî yanî em gelekî baş bû. Hem harîkariya me dikir hem ku hewl bideyn ji layê roşinbîrî ve xwe pê bigihîn û xwendina xwe temam bikeyn û hem ji layê netewayetî jî ve ku em berif wê rêkê neçîn ku Wekû bîte dijminatiya xelkê xwe an dijminatiya miletê xwe an dijminatiya gelê xwe. Bi rastî bandorayî bû min gelek bû. Yani ez dê îhtîmale dê pisyarê te ên bû hingî jî bes ez dê îşaretê pê dem çunkî te behsî bavê min kir. 84ê piştî min xilas kirî zanko. Taban min berî hingî biryar dabû ku ez bime pêşmerge. Hingî li gel Zêrevanî ku ew jî yek ji pismamê min bû berî min pêşmergehatî kiribû. Yek ji wan cihêla we taban ku pêk ve daxdar bûm û tehsîl min kirî li wê lê behs bikem. Min inyet bû ez gel bavê xwe biaxivim bijimê ka ez dê çim bime pêşmerge. Wala wî caba min firê kir. Berî ez bijimî wî gote min. Gote ev te xilas kir ka tu dê çi key dê çi nakey. Ji gote wala min niyete bime pêşmerge. Keyfa wî gelek hat taban. Wextê min gotî dê bime pêşmerge. Gote min dê çiye kîrê min gote bi xwedê ez dê çime devê ketiyê. Weca diyar bû min zanî yê min ewî dît ket. Gote min bo ma tu neşî hema li vêrê bî li Duhokê nizîkî ew dê êk û du bînîn û Tu mihtacê tiştekî bî dê şeyn peywendî me hebî gelê ku du. Min gotê wekû fikriyen eneşim li vêrê pêşmergayetiyê kem çimkî hêzeka diya li vêrê. Wextê min afaxtina gotî heqîqet gelek keyfa wî hat. Yanî hêj pitir keyfa wî hat. Û wextê ez çûm jî hemî amadekarî bo min kirin ku ez peywendiyê pê ve bikim. Yanî. Bavê min bi vê nefesê wisa li gel me yê rabû taybetî li gel min ku ez kurê mezin bûyme yanî tesîreka mezin ser me hebû bo ku vê gavê ez xalidim. Heqîqet bi jinşikestina 75ê yanî êk rîdanê gelek nexweş bû. Yanî yê ku te îşaret pê day ku yanî emrê min her 14 15 sal bûye. Yani êk ji wan dîmena ku min dîtî ev hemî cihêle hingî ku pêşmerge bûn û cêkê di xaka û di nav sîka Duhokê de bi wê qarebalixiyê yanî qarebalixek ketibû Duhokê yani te seht kirî hemiya ne ew xulke maye ne ew zewqe maye ne yanî mirovî dizanî ku ev e çi bêjî yanî ev e wekû keseke ku mirov mirovî seh kiribayê ku ev e hindek ji wan kesan e ku karesateke mezin e bi serê ve hatî. Diyar e tu wê jîngeha ku em jî tê de dijayîn û şev li mal û mêvan û mêvandarî li gel mirovê me, gel dostê me, li gel ku sohbet hatine kirin. Diyar e hingê sohbetê me nebûne wê fetrê jî ku Bes pa ku me gulê dibû dîwanê mal dan rîştine xarê wekî karesateka gelek mezin dihate behskirin. Îhtîmala êk ji vê ew ê ew bûbîtin ku teweccuha min jî hat bîte guhartin ku çawa şorişek bi vî rengî bête bêdengkirin û bi vî rengê bi sanahî. Labudde tiştekî heye, labudde Hindek esbabê xwe yê heyîn. Li dîf wan axiftinê hingî ku tatine behskirin û ew BAS tê de jiyayn di nav de ku mixabinî ve serkirdayetiya şorişê hingî neviya dirêjiyê pê bidet. Nek neşiyaye ez dibêjim neviyaye. Çimkî çiya dirêjiyê pê bidet her ku Te jî pisyara xwe de amaje pê dayî yanî 120 hezar çek û pareyekî zor ji layê madî ve û manewiyatê berz yê xelkî û amadeyiya xelkî bo berhingarbûnê û bo dirêjedanê bi şorişê bes mixabin serkirdayetiya hingî neviya dirêjiyê pê bidet. Neviya diyar ew hindek mewzûê dîn e. Mirov şêt paşî wekû dîrase hinde li ser bête kirin ka esbabê dirist yê tu yekê çi bûyne. Yani evê jî wel min kir ku ez îtîcahê xwe jî bigorim yani ber firêkê dî biçim bijim ji bilî vê rêkê ka çi rêkê dênînin ku em dirêjê şoreşê bideyn. û her hingî de her wê fetrê de meselen ya nexweş me dîtî Ew hemî pêşmerge çûne lîwa Duhokê. Vecayê çek hemiya çekê dixwe vecayê birno vê bayê Kilaşnikof vê bayê her new'a çekek vê ba nav nav dixwandin û danane ser ku wekî girêd çekî bilind bilind kiribûn û herkî jî 50 dînar danê li dîv çekî. Yanî çekê am 50 dînar danê hindek çekê meztir bane çêdibît pitir danê hindeka kêmtir danê. Eve jî êk ji siyasetê rejîmê bû ku pareyek da da her mihawile bike çek nemîn tev xelkî, çek nemîn tev menteqê, çek nemîn tev. Ji ber hindî jî ev pare da. Diyar e wez'ê madî jî xelkî hingî bi rastî yê diyar e baş nebûye. Ekseriya wî xelkî di nav şorişê de bûne. Şor daîmen di şorişê jî de ji layanê madî ve layanekê mutekamil nîne. Mixabin bara pitira çekî hingî yanî hate komkirin. Her çend gelek xelkekê dilsoz û xelkekê têkoşer hebû ku şiyan hinde cihan de çekî pêlin bû rojeka dî ku careka dî şoreş dest pê biket ev e. Yanî ev e dîmenê gelek nexweş bûn rastî ku hatine behskirin. Û her di wê fetrê de ku ya herî dilxweşker Yanî çi wisa pê neçû piştî şikestina şorişê beyannama hizbeka dî hate belavkirin. Rast e îhtîmala emrê min neyê hindî bûye bes pa wekû we'î min hebûye min dizanî ku çi tê kirin çi nayê kirin û ev sohbetê hatine kirin di radyoyê di hingî de û ji wan radyoyê giring yanî wekû mutabaat hate kirin BBC bû London Monte Carlo Dengê Amerîka bû. Hingî îzayet yê bi zidê Iraqê yê Sûrî mesela îzayet Erebî yê Sûriya mutabaat hate kirin û sohbet hatine kirin belê hingî wekû çi dibêjinê wekû mizgîniyeka dî bo gelê Kurd bo danana hizbeka dî û destpêkirina şorişê bi awayekî nî, bi fikreyeka nî, bi felsefeka nî ku ev bi rastî cihê dilxweşiyê bû û ji bilî ew bîra ku ez tê de jiyam hel derdorê Duhokê bi giştî jî yanî ev bû mewzûekê mezin û gelek berfireyî hate behskirin. Wekî çawa bijîn hîviyek da xelkî careka dî ku Eger şoreşa kurdî ji layê eskerî ve şikest bît ku bes ji layê mewzûî ve şoreşa kurdî nehatiye şikestin, belkî şoreşa kurdî ji layê siyasî ve nehatiye kuştin, belkî heriya berdewam e û heta negihete armancê xwe ev şoreşa dihere berdewam bîtin. Yanî wisa diyar dibû hingî ku şikestina şoreşê şikestineke eskerî ye û şikestineke katî ye ya wextî ye. Çunkî zirofêt hem yê zatî û hem yê mewzûî hingî ku dibêjin hebûn ku careka dî şoreş dest pê bikete ve û xelk jî giştî yê amade bû ku careka dî destî bidete çekî ve ku ev bi rastî cihê dilxweşiyê bû hingî. Heqîqet piştî rîdanê di 75ê yanî ku dibêjin cewekî dî hate pêş li Kurdistanê bi giştî û bi taybetî li Duhokê yanî û ew cewê ku ez tê de jiyam û min dîtî meselen di xîlalê çar salê mufawizata de li gel hikûmeta Iraqê ku me dît Kurd desthilatdar in li Kurdistanê di xîlalê salekê de ew desthilate nema yanî Salekê vekêşa nema evê bandoreke gelek mezin hebû bi rastî. Tesîr gel li naxê gencî kir. Xala duwê ew bû ku wê fetrê wexto me dest bi xwendinê kirî û xwendina me xwendineka kurdî bû. Her xwendina kurdî bi xwe dafeek bû ku zêdetir bêya paldan bû beriv destpêkirina şoreşê. Yanî wekû handerekî bû, wekû palderekî bû ku me bi kurdî dixwend û me bi şanazî ve bû me wekû şanaziyek me me behs kir ku em ê bi kurdî dixwînîn. Her çend wekû deselata kurdî nemaye bes zimanê me yê may wekû şanaziyek me pê dikir. Ew bû piştî em çûyne aştî li sala duwê ku li duwê mutewesitê biratî vekir, îadad yekanî vekir bi navê biratî. Sala yekê em çûyne bînayetê medrese ola digotinê Selaheddîn ew kefte def Findeq Lomana li wêrê. Ez dibêjim fetreyekê peymangeha hunerê ciwan bû li wêrê, fetreyekê li wêrê bû. Salekê me li wêrê dewam kir. Piştî sala paştir em çûyne bînaetekî li nik pira şoreş ya vê vê gavê. Paşî bînaetekê taybet bû medresa birayetî çêkir. Rastî ez dişêm bijime te birayetî wekû ji bilî ku medreseyeka pêgehandina Te'lîmî bû, belkî medreseyeke pêgehandina netewayetî jî bû bi rastî. Yanî ew dewrê biratî dîtî ku dewrekê ku dibêjin yê yê hêz, dewrekê yê qiyadî di vê mewzûyî de dîtî. Yanî hereka nav heval û biraderê me de li medresa birayetî bide her çalakiyê cuda cuda bigire. Eko heflat hatine kirin, şiir xwendin ban, neşrê cidarî bane, derketin ba ku hindeca gelek car rejîmê em dertêxistin bo muzahirat û munasebatê wa. Yanî em çiyayîn wan muzahirat û munasebatê Hizba Be'es guherîn bo layekî dî ku bû pitir bo layê Kurdîniyê yanî tihate kirin. Ew seferatê di medresiyê tihatine kirin dewrekê baş jî dibû. Piştî hingî medresa hawkarî hate danan ku ew jî er Kurdî bû, ew jî wekû palpişteka dî hate kirin û her wisa edadî dî çî neşêm ku ji dewrê wa kêm kem, wan jî dewr hebûye. Bi taybetî edadiya sînae Li Duhokê wan jî dewrekê baş hebû. Her wisa edadiyê dî gare bû aştî bû. Mutewasita gare û aştî be edadiya kawe ku ev li Duhokê. Yani em şiyayîn hingî wekî herekeyeka baş bêxîne bajêrê Duhokê û biratî û talabê wê yani wekû bûne amancek yani armanceka Emnê û Hizba Be'es hingî û bi hemî şiyan xwe hewl dan ku çalakiyên me dorpêç bikin û nehêlin bêne kirin lê heke dibêjin germiya me wekû genc hingî em şiyayin dirêjiyê pê bideyn û ev rikêjekê em bînîn gelek ji wana yanî karbidestin diyar in ku dewrekê başî heye hem di layanê siyasî de hem di hikûmetê de hem Dewrekî baş e û heta gelek şehîd jî yê hatine dan ku yê şehîd bûn. Her wisa mamostayê me yê hingî yê berayetî yanî ekseriya wan mamostayê gelek baş bûn. Dewrekî baş hebû gelek jî em pal dan ku yanî harîkar bûn gel me hem îdara medreseyê û hem mamostayê me po harîkar bûn gel me û ku mutatif jî bûn gel me. Diyar e ew jî er kurê jî bajêrî bûn wan jî kama çawa wekû gencek meana dît wan jî ku ji me mezintir bûn ewan meana dît wa ekî ji me pitir bûyne ji ber hindê gelek harîkar bûyne. Yanî mica çend sebebek bijîn nemana şoreşê di xîlalê salekê de yanî tesîreke mezin kir. Û hingî yanî gencî biryar da ku pêtiviyê tiştekî dî bête kirin. Naçê bîtin ev bêdengiya hatiye kirin û ya berdewam bîtin. Kem Sekenî her piştî salekê ji damezrandina êketiyê ku me gotî bi navekê nî, felsefek anî, bi rêbazek anî, bi fikrek anî û bi tewecihek anî piştî salekê Elana şorişê hate kirin. Şoriş jî dîsan bi şêwazekî nî. Şêwazekî ku stratîca şerê partîzaniyê dirêjvekêş. Piştî camiê ez li kuliya terbiyê qismê riyazatê hatime wergirtin. Heqîqet min zewq ser nebû. Yanî piştî min xwe neqil kir. Wê fetin tenequlat çêbûn. Min xwe neqil kiribû Kuliya Adabê qismê Kurdî. Piştî me salekê dewam wîrê kirî, her qismê Kurdî yê Bexda yê Camia Adabê nema, qismekê Kurdî hebû li Terbiyê bi xwe jî hebû. Her du qismê Kurdî kirine yekî Terbiyê û Adabê û li Terbiyê dirêjî pê da. Taban çona me bo Bexda ku dibêjin cewekî nîbû. Wekû Bexda jî ku bajêrek bajêrekî nî û jiyaneka nî û îlaqatêt nî bû ku gelek ferqiyeka mezin navbeyna Bexda û Duhoka hingî de hebûye. Her wisa xelkekî dî li bajêrê dî yê di Kurdistanê me dîtin hem xelkê Hevlêrê û hem xelkê Silêmaniyê ku tesîreka mezin li ser me hatiye kirin. Taban hingî piştî wextê min bîdayetê behs kirî çawa me bi kurdî xwendî wekî şanaziyekê bû ku ez çûme qismê kurdî dîsa ew şanaziya ku dibêjin her berdewam bû. Heqîqet hingî şerê Iraq Îranê bû zextekê mezin li ser taleba hebû. Diyar bû teweccuha hingî ya hikûmeta Iraqê hemî ew bû ku hemî beşdar bin di şerî de veca çi bi rêka Îttîhad Taleba Iraqê bîtin, çi bi rêka Ceyş Şe'bî bîtin, çi bi rêka Hizbê bi xwe bît wekû Hizb Be'es zextekî zor hate kirin û hewl dan ku di hemî çalakî di wan de em beşdar bayn. Bes hemî çalakiyê te û ekseriya çalakiyê te em şayn xwe jê vedizîn û beşdar nebîn tê de. Mixabin hingî gelek cara meselen wextê zext kirin gelek cihêl dayêne girtin. Devin filan kes hate girtin, filan kes filan kulî hate girtin, filan kesî revî. Yanî eva ku dibêjin cewekê hem yê xweş bû ku xebat ya berdewam hem yê nexweş bû ya bi tirs bû îhtîmala sibayî em jî bikevîne ber û bêne girtin. Bes bi am talebêt Kurd li Bexda yanî talebêt baş bûn û tewecûheka baş jî hebûye. Diyar e tesîra Yekêtî û tesîra komelê li Bexda bû min zêdetir lê hat piştî min hinde xelkê dî dîtî. Ne li def min bi xwe wekû şuba min ya kurdî belkî li kuliyatê dî bi taybetî li kuliya îdara iqtisad û qanûnê. Dîsan hingî du sala jî her zêrevan Bexda bû. Yanî peywendiyeka baş me hebû û gelek hevalê dinî bi rastî bi rêka zêrevanî jî min yasîn. Ku ekseriya we tenzîm bûn. Ya rengî zêrevan jî tenzîm bûye. Û gelek bilavokê wan bi rêka zêrevanî heqîqet min dîtin û me jî dane findek heval û evê ku me bi bawerî pê heyî. Cewekê ku min got yê xweş bû nexweş bû. Bes dîsan dî tekîd kim ev ekseriya talebê Kurd hingî yanî ew ruhiyeta muqawemê li def hebû ku teheddaka Hizba Be'es hingî îtihat kirin. Bi taybetî jî şoreşê dest pê kiribû. Û çalakiyên baş hatine kirin, evê jî tesîreke baş hebû. Çûna me û têkelbûna me li gel telebê dî wextî bîdatê jî min dest pê kirî yê Tevlêrê û Silêmaniyê û Kerkîkê û Helebçe û vana tesîreke mezin hebû bo tesîreke gelek mezin hebû bo Tesîreke mezin hebû ku ew fikre û ew tehediye her ya berdewam bîtin. Yanî yê ku dibêjin xelkekî nî dî me dît û efkarê nî me dîtin û tewecûhatê nî me dîtin, exbarê nî me dîtin. Yanî berî hingî meselen çêdiba xeberekê Silêmaniyê me gulê nebiba an xeberekê Hevlêrê me gulê nebiba lê bi rêka hevalên me li Hevlêrê û Silêmaniyê û Helebçe û Kerkîkê wana yanî me deng û basê te bajêra jî zanîn ku em mutale bûn ser ka çil bajêra tê te kirin. Ev ji bilî mutabaa me hem rêka wan bilavikê me dît û mutabaa me li îzgeyê ku bi rastî îzgeyê deng gelê Kurdistan rolekê karîger hebû di hişyarkirina xelkî de rakêşana xelkî bû nav şoreşê û bo hewldan bo riswakirina siyasetê Hizba Be'es ya hingî ku siyasetê gelek çepel bûn û me hemiya dizanî ku eger jê bêt û bişêt biket dê Kurda xira dê ji Kurdistanê raket û dê xelkekê dî înî dan te Kurdistanê. Lê xweşbextane qîmeta rêkxistinê dêrîn û hingî û rêkxistina û pêşmergeyî û şoreşa anî ku bi rêbazek anîbû ev xewna dijminî hate binçalkirin. Xalek min min ji bîr kir heqîqet ez bijime te yek ji wan ku tesîr me bikirî wekû beşê kurdî mamostayê me taban gelek baş bûn. Yanî yek ji wan Îzzedîn Mistefa Resûl bû. Heqîqet yanî mihazira wî min keng min wisa min nezandî kengî mihazira wî da da bêtin da bûme behs biketin. Rast e wekû edebê kurdî bû me digot bes gelek ji edebî derdiket yanî çû mewzûê siyasetê û çû mewzûê hiqûqê qewmî û çû mewzûê çarenivîsê miletan û mihazerê de dihate kirin ku ev e bi rastî bo min bi xwe tiştekî nîbû yanî tu di nav Bexda di nav Basiya de mamostayek bir bû te vîşkirî biaxivîtin. Azadî Mistefa Resûl bû, Kawis Qaftan bû, Nesrîn Fexrî bû, Ewrehmanî Hacî Marif bû, Doktor Bedirxan Sindî bû, bo me bi ilmin nefs hate û Doktor Wuriya Omer Emîn bû. Fetrekê bû qismê kurdî. Doktor Îbrahîm hebû xelkê Rewandiz bû, doktorê tarîxê bû. Piştî ez çûme camîê îhtîmala peywendî min gel Seyîd Mamedî piçekî kêmtir lê hatin. Bi hukmê ez çûme Bexda û ew li Duhokê bû. Yanî me kêmtir ê ku didît. Bes peywendî min gel Zêrevanî berdewam bûn. Çimkî ew jî li Bexda bû. Em du sala pêk vebûn camîê. Ew xilas bû. 82 ê xilas bû. Ewî peywendî kiribû. Taban bîra min nayê bizzabit ka me minaqşe kiriye dê êm nayêm bes hingî behsê 82 ê. Bes ewî peywendî kiribû. Sala 84 ê bû wextî mufawazata mufawazatê Yeketiyê yê hingî gel hikûmeta Iraqê. Zêrevan û serbest hatine Bexda, îştan Bexda bûn. Hatine Bexda. Taban me yê ku didît li wêrê û piştîngê em pêk ve hatine Dûbikê û piştîngê em pêk ve me gihand heta çoya Balîsanê. Hingî mewza min gel vekir bû gote ke ez bêm dê her ya pirêka te êm êdî wî dizanî ku ez lê çim. Ew bû piştî min berîngî jî behs kir tewîda xwe da. Piştî min xilas kirî camîa Bavê min gote min dê çi key tu? Gotî dê bime pêşmerge. Min nevê dubare bike min ez bê min a gotî. Gele pê xoş bû ku ez dê peywendiyê bi êketiyê kem taban. Diyar e wî jî min jî hingî zanî ku ewî jî yek ku dibêjin pitir heza layê êketiyê ya heyî partî. Ew jî zivrî dibû tesîratê di berê yê wextê bala mekteb siyasî û sira'a nav partî de çêbû, ew cudabûna nav partî de çêbû tesîra wê bû. Belê piştî me ew dî kirî çend rojeka me mewedek dana ku dê çîn seyarek bo min hazir kir. Ez û Xurşîd Ku dibîte birayê Zêrevanî ew li gel me hat. Em çoyne Mîsil û ji Mîsilê hingî rêk bû Silêmaniyê ku di rêka Kerkîkê re bû. Çoyne Kerkîk û ji Kerkîk hatine Tasloce û Tasloce beref ew dê hatîn Dukan. Ji Dukan em çoyne Sordaş. Berî em çîne gundeke dibêjin Şedala. Gundek li wêrê bû bo êvar em birsî bûn piçekê. Me li wêrê firavînek xar. Taban metamek lê bû firavîn zadî wî xilas bû bo heqîqet. Ku dibêjin bes gotî nan û dew me ê mayî. Me jî nan û dewek li wêrê xar û ez çûme Şedala û ew zivirî. Şedala ku dibêjin êdî ew diya pêşmergê bûye tê de bûye. Me pisyar kir gotî ev meqerê birayê Cebar Ferman yê li vêrê. Xwedê navê wî nayê te bîra min. Bîra min bû bes bigev ji bîra min çû. Heke ew ya min de hat dê paşî navê wî bêjim. Wala ez çûm silav kirê gota min xêr em got wala hal û mesele ev e ez ê hatim me Pêşmerge gudî çekîrê min gudî çime îzgey. Gotî kê dinya sil îzgey? Min gotî pismamekî min wê navî Zêrevan e. Sehtkemê Badînî axift. Badînî wekî me yanî. Min jî gotî tu çawa fêrî Badîniyê bûyî? Gotî ez talebe bûm li Darülmuallimîn Duhokê. Li Duhokê. Wî em manya wêrê bi şef meqerî heqîqet qedrê min jî girt. Mirîşkek jî bû me ku dibêjin keland û spêdê zî pêşmergeyek gel min saet pêncî spêdê bû. Pêşmergeyek gel min firê kir û heta ez birî me meqerê îzgey. Tam ser çiya davan ketî piya diçiya sergelo piştîngî dolekê û diçiya bergelo. Geşne bergelo meqerê îzgey teqrîben saet nehî spêdê bû. Êkî li wêrê têş dixwar. Wekî cihekî rast kiribû, bin gîza bûn, doşkek jî çêkirî bû û mehfîlek jî danayî bû. Ew li wêrê têş dixwar. Min jî silav kirê got em bi xêr hatîn, gotî xêrendar bî. Got tu hatiye dev kêm, gotî dev zêrevanî. Got çi ye te ya zêrevan? Gotî pismamê min e. Sehtke de min gotî ba bo çi ew hind yê naşirîn e. Min gotê wellahî çendê naşirîn bît min gotê şita naşirîntir nîne. Me te seh kiriye ku tu. Ew hakim Ferhade bû ew vê gavê li key 24 mizîa. Hingî mizîê şoreşê bû. Yanî vê ew de me dest pê kir. Piştî bênekê wila zêrevan hat. Ku tu hatî min gotê e. Êdî me pêk ve têşt xar li wêrê û kabira pêşmerge jî zivrî çû meqerê xwe û ez jî mame li wêrê. Çend rojeke mame li wêrê got em dê çikê min gotê bi xwe de ez ê hatî min ceka kî ve bît min çi mişkîle nînin. Çime kî rê li kî tîpê kî kertê kî şevî dê bît min çi mişkîle nînin. Gote min baş e dilgel Erselanî axivim ku Erselan yani ku Erselan mesulê îlamê bû û mesulê îzgehê jî bû. Û dilgel axivim dê bêjimê ka ew dê çi bêjîtin. Wala paşî ez gazî kirim Erselanî gote min tu çixandiye tu got wala xerîkê Kurdî me. Got destê nivîsînê û ew min gotê bi Xwedê Eger bêjin destpêk e min ne dest pê kirî. Hindek meqalat min ê dinivîsîn tawkarî da û bes pitir ser zimanî bûn hingî yanî yê ku min dinivîsîn. Got baş e ma ke tu madem qismê Kurdî ye ma li vêrê bel îzgey be û harî zêrevanî bike. Heke te pê baş bît. Got zêrevanî gotiye ke te pê baş bît vêrê ma em pêk vebîn. Bo min xwe jî xweş bû. Yanî çi îzgeha ku dibêjin hem cihekê telîmî ye, hem yê fikrî ye, hem yê tehrîzî ye, hem yê yanî hemî tişt tê de hebûn. Min jî pê baş bûm got hem dê pêşmergatî jî dê berdewam bît û hem dê xwe jî pê gehînim wekû wekû şexsî jî li vê rê yanî dê dê pê gehim. Heqetê dê esma min li vê rê hêdî hêdî min hindek meqalat Dît ber mesela erebî wan da keme kurdî an soranî wan da keme kurdî ez lê digeriyam. Hindek wisa dest pê dikirin. Dihatine xwendin. Hingî hêşta mufawazat dûmayî nehatibûn. Bes ba weza ne yanî elaqet ne ne tebîî bûn ne dirist bûn. Piştî çendekê zêrevanî gota min ku dê tu bixwîne ma te çi kiriye ma tu bixwîne vê bixwîne. Êm gotin min nekiriye min bêcerî nekiriye ku ev bixwîne ma xwe gotî baş wila min xwend. Min xwend û ama piştî hingî boya duê boya siyê û ama ew bibêjin ez pê vebûm û ama ez mame.